Navê Bozan Murad Temo, em niha li şirket belediyat in. Eva şirketa bi girêdanbûna wê belediyatan de tên naskirin. Me li vir xetwakê ne dest pê kirî, çêkirina blok. Niha blokê ku li cem e em didine çêkirin, blokê 15 20 10 û em niha qalibê 26 jî gor îmkanên dest me de em qalibê 26 çê dikine, didine çêkirine. Blok hinekî bi şeklekî ne wekî em bên ku tên naskirin. Blokê li cem me bi difir. Me niha qalibê ku çêkirinî bi difir ku terkîbê wana yanî siwarbûnê wana li hevde hebe. Me vî şeklê çêkirî. Armanca me ji vê xetoyê jî li ser esasê ku belediyatê me çi meşerîyê belediyatan hebe ji vê meşrûyê em blok bidine wana. Ji bo ew meşrûyê wan tê de em bibêjin kêmasî dernekevin û ji bo ewrebûn tê de çênebe. Tenê ne belediyat, kî jî bibe medenî jî bibe, çi ew jî bibe yanî çi sazî jî bibe kê derê ji were xwestin yanî em dikarin bidin. Yanî îmkanê me yê ku em bidin her derê jî heye li vê derê de. Derveyê blokan jî tiştên din ku li cem me heye kevirê resîfa ne, yê radîf, yê enterlok, qesatilê ku ji bo serf sihê temdîd dibin, bêtona wê, behsa mixerbel yanî bi bi tiştên yanê înşayê yê ku em bibêjin di vê şirketê de hene yanî pir ew ê hene û derfet jî heye yanî yanî ne tenê ji bo belediyatan ji bo medenî jî em karin bidin û ji bo saziyan jî ji bo belediyatan jî yanî em dikarin îmkanî me yê ku em bidin gî derê heye.